ارتشا ترکیه د آواکرنا خالên leşkerî û bargihan de berdewam e. Herî dawî xalên leşkerî nû li Rojavayê Kurdistanê ava kirin. Hebûna xwe li bargehê ku beriya niha ava kirine bêhtir dike. Jêderên mîdyayê Sûrî duhşemiyê êvarî li ser zarê jêderên Xwecahî belav kir ku artêşa Tirkiye gropên çekdariyên bi ser ve diriya barhilgiran re odeyên hazir an û berê avakirî ji gundê Sefeh derdora wê berev gundên Enîqil Hewa Xirbetcemo Mehmûdiyê yên ser bi navçeya Zirgan ve li bakorê Rojavayê gundewarê Hesekê veguhestin. Jêderina serbar kir ku artêşa Tirkiye xaleka xwe ya leşkerî nû li gundê Til-Etaş li gundewarê Serê Kaniye ava dike. Li gorî hin jêderên Xwecahî roja înaborî jî artêşa Tirkiye hejmarek barhilgirên barkirî bi kelopelên avakirinê diriya gundê Sekerê yê hevsînorî derbasî gundên Dawidiyê, Til Mihemed û Enîqil Hewa û Mehmûdiyê kir. Piştre, karwanekî leşkerî ji 13 alavên leşkerî pêk dihat bi leşkerên Tirkiye ji Tirkiye diriya gundê Sikerê re derbasî Serê Kaniyê bû, ta ku hebûna hêzên xwe bêhtir bike. Ji destpêka operasyona Tirkiya leşkerî li Rojavayê Kurdistanê di nehê Oktobera borî de, Tirkiye devereke bi kurahiya 30 kîlometr lê ser sînorê xwe bi Rojavayê Kurdistanê re kontrol kiriye. Roj bi roj, hebûna hêzên xwe û bargeh û xalên leşkerî ava dike. Li gorî rêkeftina Soçî navbera wê û Rûsya û Hesedê de dewriyên hevbeş jî encam dide û binpêkirînên gropên çekdariyên bi ser ve jî derheqê gelê Kurdistana Sûriyê de berdewam in.